أنا اللواء الركن رئيس بابا نويلات سوريا. أعلن انشقاقي من رئاسة البابا نويلات في سوريا. Çawa sersal li Sûriyê pîroz dibe? Di nav geryana xwînê û mirinê de xelkê Sûriyê her rojê ne kêmî sed mûman vedimirîne. Sana soda ya Bashar. Sana soda, sana soda, Bi mirina zarokên xwe, bav û dê, xwişk û bira û xemên xwe û azarên xwe rojên reş pê dipêçin. زتيت الله. يا اختي الصغيرة. ايش صار لعمو؟ تحت البيت هذا. حسبنا الله. لك يا ريت اجتهد واحد الجيش هو اللي يتقدر، والله مدني كله مدني والله العظيم، بس مدني اشتغل عم يسبب سوء الغدرة. هذا اسلامنا، نحن هذا اسلامنا، نحن هذا اسلامنا نحن. Wiha sersala xwe dispêrin rojeke nû û xatir ji bajarê kavilkirî dixwazin. Hest û derûnê Sûriyan li ber teqîn û bombardûmana firokan sema dikin. Ma wê çawa para xwe têxin nav şahiyê? Ez, tu, em, hûn pêkva di vê xemê de ne. Li welatê der û doran bi sedhezaran koçber bûn. Li nav bajarê Çadirî û Heriyê û Sermê de Baba Noel nê ev deverên wisa û dar û gulopên sersalan li vî welatî nabin mîvan. Welatê mirin lê niştecî bê, şahî jê dirivê û baz didê. Her roj bi roj birçîbûn zêdetir dibe, meşextî û beyaniyeke bê ser û bin dirust dibe. Bi dehan kongre çêbûn, bi sedan biryar hatin standin û her kes bi navê welat û welatiyan diaxife û deng dike û ji bilî welêt û gel ti kes bi vî agirî nehate sotin. Û hozanvanekî Kurd dibêje li cejna li bona li vî welatî kêka dibirin, lê li xopana welatê min dest û pî difirin, lê hûn jîn dibin û namirin. Sersala te pîroz bê Sûriya şîrîn, di roja azadiyê de û siba te kesk bê. Sana beda ya Suwar.